Elê hilbijartinên şaredariyan li Tirkiye bi germî li ser tê rawestandin. Hilbijartin meha dara sala pêşî me dê werekirin lê ji niha ve xabate gelek berfereh tê kirin. Her wiha mijara rojeva giştî jî li Tirkiye ev e. Mijara tifaqan jî bêguman mijara giring e. Em derbasî Diyarbekirê dibin. Adil Aydın Rêveberê AK Partî ji Diyarbekirê mêvanî min e. Silav bû te kekê Adil. Keka Adil destpêkê de heme yekser ji wê pirsê dest pê bikim. Wek AK Partî hûn fikir dikin tifaqa li gel Hüdapar di hilbijartinên herêmî de jî berdewam be? Belê, di vê qoniyê wan de Hüdapar û AK Partiyê mezinê wan serokê wan di vêya bi hevdur dibaxibin. Yani evê destekê bidin hevdû, nedin hevdû ya jî bajarê vê bölga me wan evê adayê xwe evê derxin ya jî evê bi tev tekevê viya hîna dipeyivin. Fakat li ser MHP wan tiştê hatî guhê me evê destekê li vê cem me evê destekê bide AK Partiyê însanê Amedê jî ê Hüdaparê ahlê hadî Hüdaparê wan jî temeniya wan dilxwazan wan bi AK Partiyê vê hilbijartinê evê tev têkevinî yani gora gel dibêjin. Keka dil niha tu dizanî hilbijartinên herêmî, hilbijartinên şaredariyan li Bakur yani zêdebarî ji alî HDP ve tê girtin. Hûn bawer dikin wekî AK Partî jî weka AK Partî jî yan ji weka tifaq bi Hüdapar re AK Partî zêdetir deng bigire, zêdetir şaredariyan bigire. Hûn çawa fikir dikin? Keko anakal vê bölga me zatenê ber çavayê li AK Partiyê li vê hilbijartinê li bajarê mezin li Amedê kîja adayê dînî jî yani rayî belî yani ji sedî şêsî wan HDP'ye bigire. Fakat nal naxçê çûk mesela pênc şeş naxça wan AK Partiyê wan namzetê wan baş bi meclis üyesiyê wan baş bi evê vê seçimê bigire. Vê hûzanê hilbijartina parlamentera de wextê di Mayîsê de HDP jî gelek ray daket yani millet yani gorek em bivêjin baraja wê ji sedî sed û deha bûse daketin sed û heşê yani viya tê çi manê millet arteş wan jî adizin. Ama tişkî wanî heye di vê sürecê de li vê bölgeya me li Güneydoğê wan de ekonomîk krîzek heye. Hinek gel ji qayûma rahatsız e, ji qayûma gelekî rahatsız e. Ser viyanê wan de millet têkev ser sanduqê secî wextê hilbijartinê fikra wan dîs aynî yani tu nikane degiş bike. Ha vana tê çawa tê degiş bike ez viya jî ji birê xwe bivêjim. Ev memleketa gelek tu hel deriyê wan xe tu wan sewal bike, tu wan bipirse, tu têkev dilê wan. Yani îro te xanî çêkirî, te rê çêkirî, te koprî çêkirî na. Lebelê nav millet û dewletê tê kopriyekê çêke. Yani ji dilê dewletê û millet gelek tu baş Keka Adil te babetkî gelek girîng gelek mühîm got. Niha yani navbeyna partiyan û xelk de lazim e köpriyek hebe, pirek hebe, nêzîgahiyek hebe. Tu zanî bi giştî Kurd li Tirkiye li bölga me jî dixwazin mesela zarokî wa bi Kurdî bixwînin, eştere bêjim di belediyan de xizmet bi Kurdî werin dayîn. Yani AK Partî di vê derbarê de li ser herêma me gelû dixwaze ku guhertineke di vê çerçevê de bike, nêzîgahiyek wisa bi xelkê re bike. Anaka zimanê dayîkê ziman e. Îro nav malbatiya xwe nav belediyê bi li wekî dinê alê hikûmetê qurumê hikûmetê em dixwazin ki herkes zimanê xwe biaxife. Îro li mekteba vê çawa îngilîzî, fransîzî, almanî dibe çima li vê bölge AK Partiyê
çima bu kurmancı neyle baka akıfı. Yani elviraji daxwaziya gel heye. Yani îro bike resmî dîlê wî bive wela kurmancî jî ka hûn çerekî kurmancî jî va me bide millet viya dixwaze nek naxwaz yani bibêje em ê li vê qoniyê de em ê jî kêfxweş bibin îro ez jî îro da AK Partiye me demim îro ez ê jî kêfxweş bibim mama tu li bala xwe didînê bi kurmancî çaxa tê gotin di peyivê sankî zimanekî dinê sankî ev li vê bölgê kes tune halbuki ev bölge çağa zamanı kurmancı hebu zamanı Türkiye tün hebu. De 1000 salı cidi 1500 salı cidi ev zamanı kurmancı ti hebu ama zamanı Kurdi Türkiye tün hebu. Keki adil diyse ve gerim pırsakı yani mesele tu baverdi ki ger tifakak gel Hüdapar bey çekirin denge ve zedetir dibin heremi. Ana via ve hilbijartı neydi? La Amede Raye AK Parti'ye gitsedi, şu bista girtin. Ev riyajı çava girtin yani ev oya çava girtin. Hüdapar gerçekten liser sunduqa xwa pev geriye da. Yani desta sandığa ne iştu rayak tu deriyede. Yani İro AK Parti mecbur li vê bölgê bi Hüdaparê tê keve seçimê dîz wek berî yani wek hilbijartina Mayîsê ew ê tê keve çünkü mecbur li ser sindoqa ew sindoqa sahiplenmiştir Hüdapar. Yani ez şexsê xwe bim Hüdapar ev ez bim ez ê bawan kim kan îro li ser namzeta bi li ser meclis üyesiya wan bi gora wan öyle evdû ki ev ê fayda wan ji AK Partiye hebe. Her vahakek adil gabago AK Parti mesela taybeti bu heremame ez dibêjim. Gabago adaya dest nişand ki namzet nişand de ji ve dipirse yani ji örgütê xwe li heremê dipirse ji rêxistinê xwe heremê dipirse. Ana keko ez tiştê rast bivêjim belê ji mer dibêjim mesela ev şuxulê 15 roberê nav adaya wan yani nav namzeta wan ê müracatê AK Partiye bike nav wan ji teşkîlatê ji nexçeyê çûk wan sewal kirin yani viya dibê temayül yoklamasî kirin fakat viya înan bike ji sedî yek nayê berçava yani em kêmasiya me şo zaten li vê bölge ew e tedî li vê bölgê yekî tiştê min got yekî saxlem bi ji xerabiyê nekete bi xerabiyê neketî wî cê nerastiyê vana nişan nadin. Aviya sıkıntıya me teşkilat ev tedî li vê memleketa zibra zilamê me bi biraqe çûk bi. Bi vê düşünceyê de herin. Ha îro em dixwazin li vê bölgê vê Güneydoğu bölgesi li insana diner yani li zilamê insanê baş aşîrawî, kültûrawî, kişîleğawî, yapyawî diner ama tedî yek anî govela adayê me ev onî bike yani wek çawa wek HDP adayê me ev hûnê viya bikire. Dixwaze bira keve bi, dixwaze bira eşk bi, dixwaze çi bi. Yani fikra teşkilatê zêde nayê girtin ji sedî yek e. Min baş fêm kir, spas bo te kekê Adil Aydın, rêveberê AK Partî ji Diyarbekirê gelme.